Tiştî ku birçên Amedê ketin lîsteya UNESCO'yê, aborînas û şirketên turizmê di wê baweriyê de bûn ku turizma Amedê geş bibe. Lê hêj li ser vê biryarê mehek derbas nebû, di navbera PKK û artêşa Tirk de şer û pevçûn dest pê kirin. Ji ber vê yekê jî turizma Amedê têk çû. Şirketên ku ji bo geşt û guzariyê turistan tînin Amedê, yek bi yek hemû rezervasyonên xwe yên balafir û otelan betal kirin. Yani Euro sedî anka çele ve hatta heftakda nezinam ki sedî her heştê jî nodî jî yani. Ev duruma nabil. Gelek insan internetê jî ji bo Amedê havîne tên rezervasyona xwe çê dikin. Hem otel hem tiyarê xwe jî giş hêdê dî tek be cancel dikin. Dibêjî ki pevçûn heye savaşê her vê dira heye wexta her vê dira bin em ê çawl vê dira bigerin. Demek ki security sorunî heye vê dira. Xwediyên otelan dibêjin ew li bendê bûn ku îsal hejmara turistan qat bi qat zêde bibe. Lê niha bi hinceta ewlehî tuneye piraniya rezervasyonên wan betal bûne. Şu an rezervasyon düşüş var. Rezervasyonên me gelekên bûn. Beriya şer û pêçûnan ji sedî çil daxwaza ji bo Amedê zêde bibû. Lê piştî şer û pêçûnan gelek kesên ku rezervasyon kiribûn, hatina xwe betal kirin. Li medyayê dinerin û dibêjin ewlehiya me tuneye. Ji ber vê yekê jî rezervasyonên me ji sedî çil û pênc kêm bûn. Bütün insanlar gelsinler, buraya görsünler. Di dema pêvajoya aştî û çareseriyê de hejmara turistên ku hatine Amedê ji sedî bîst zêde bû. Lê ji ber pevçûnan hejmara heyî jî li ber têkçûnê ye. Ji ber şer û pevçûnan ji 100 turistan 40 turistî hatina xwe ya Amedê betal kir. Pispor dibêjin gel şer nesekine de ev hejmar zêdetir bibe û aboriya Amedê jî têk biçe. Gönül Morkoç, Rudao, Amed.